بیاننامه بو حکومت خوجهی پارێزگەها دهوکێ خەلکێ شەرەفمەندێ پارێزگەها دهوکێ ئاشکرایە ئەvە بودەمێ 6 ساڵانە ji ئەگەرێ نەدان و بەڵافنەکردنا موچەی و سەپاندنا بڕیارە ستەمکارانەیە سیستەمێ پاشکەفتێ موچەی ڕەوشە ژین و ژیارە تەڤایە موچەخۆرên هەرێما کوردستانê bi giştî û parêzgeha dihokê bi taybetî ji mamosta û fermanber û pêşmerge û polîs û hêzet ewlahiyê di kawdanên pir êş û metirsîdar da derbas dibît. Li demekî de ev kabîna nehê bi iddiaiya Kurdistaneka bihêz û bangeşeya çaksaziyê hatiye dest helatê lewma beşekê mezin ji fermanber û muçexoran bi nefeseka dirêj û destvalayî li benda nehêlana gendaliyê û prosêsa çaksaziyê û birîna muçexorên bindîwar bûn. Lê mixabin piştî borîna pitir ji 8 mehên sala 2020 zayînî ku bi tinê moçeyên sê mehan bi lêbirîn ve hatiye dabeşkirin seyre carekadî bo ragirtina teraziyûya siyasî û nebûna wêrekiya berhingariya gendaliyê û cêbecênekirina çaksaziyeka rastaqîne hikûmeta herêmê bidahênaneka nû ya şerminane bi navê sîstemê xwe guncandinê moçeyê mehên 55 rojî bi lêbirîn ve dabeş diket bêyî ku hiç hesabê bo rûyê yasayiyê sîstemê lêbirînê û daxwaziyên mamosta û muçexorên şayste biket ev jilayekê dî ve desteserkirin û zîndankirina mamosta bedelberwarî ku bi pêşeng û dengê fermanber û fermanberê tex û çînin cuda li ser astê parêzgeha dihokê tê tezanîn bi dijwarî mehkûm û şermizar dikin. Vê desteserkirinê biyariyeka siyasî dizanîn ku armanc bêdengkirina dengê zelalê mamostayan û xafkirina arasteyê demokrasiyetê û azadiya raderbirînê û veguhastina parêzgeha dihokê ye bo ku ji yekê tariyê cîhanê û civaka Tursê. Lewma em wek mamosta û fermanber û nivêskar û rewşenbîr û çalakvan li parêzgeha dihokê êdî hojdariyê dideyn li ser berdewamiya evê rewşê bi hiç şêwazekê amade nabin. Mamosta bedelberwarî û muçexorên şayste baca şikestinên siyasiyet îdariyet evê desthilatê bideyn. Li vêrê em dupat dikin pêtiviya sîstemê şerminaneyê xwe guncandinê bi zûtirîn dem bihête helweşandin û mamosta bedelberwarî bi zûtirîn dem bihête serbestkirin bi rengekî eger 48 dem jimêrin dî bersiva meneê te dan êdî neçarîn li bin fişaret sadan mamosta û fermanber û azadîxwazan bo vegerandina serbestiya mamosta bedelberwarî û çalakvan umêd baroşkî di rojeka evê heftiyê de piştî agehdarîkirina saziyên ewlahiyê cih û demê xirvebûneka berfirha cemawerî bête aşkerakirin û rêxistin. Bijî pêkhatên Kurdistanê nemirî bo şehîdên rizgariya azadiya Kurdistanê komek ji çalakvan û mamosta û fermanberê parêzgeha dihokê